Min mala kurkê xwe bû, mirovên me hemû hatine ba me, em heft malin elsîba me de bûn. Min gote kurê xwe min got em jî birevin, got na. Min gote berkar min got birevin, got na dakê tiştek nîne. Me piştî ke wisa bû me dî girtina me. Yekî feqîr ji xurfka me girokek berdaye û hûn bûne ser me. Ê feqîr li derê xurfkê de ser jî kirin û kenêtê keçik û bûkên me hemû cida kirin û jin cida kirin û keçik û bûk cida kirine xanekî û jin cida kirine yekî. Ez derketim gozê keçika xwe yînim zaroya emrê wê 10 sal in. Ê DAIŞ qontaxa kil min da ez bi devir rû çûme dîwîr. Kel min zî virî min tû kirî. Min tû kirê berkat got dakê bîhna xwe fireh ke. Min got dakê bîhna min bi xwedê kitekî ji we nahêlin. Min girt û sêjandim û dehfan min ezikê xêniye nêv jina û derî kilît kir. Wekê derî kilît kir keçik û bûk hemû bar kirin û birin û keçik û bûk ji ber çava ên mêrareyê xistin. Min got baz ne ji xwe re. Hî baz nedanî bi kita derketin. Yek li virit kuştin, yek li wirit kuştin, Hacer Guroke min digot wela hemû kuştin, got ne min na. Wekî hemû kuştin û xelas kirin, rabûn derî bi xarin me vekirin û çûn siwar bûn, ew çûn. Em derketin ke min dî her pênc kurên min kuştîna. Ka ê me kurkê vê mezin î birîndar e, î li bin mamê xwe de bû. Yekî gote gote temam nekiriye got belê belê got wellah te tempa ewî birîndar bû li bin mamê xwe de hesin got li vê dera mamê wî dan got min temam kir û baş da. Bawer bikî kem derketin me insî cins nedî û çûn. Wekê çûn ez Ha ev ji dawa bavê wê çengî qadê kirin û bavê wê kuştin. Vê Kê bila bibînim ev li jî cem çend dirîştibû zarok niha tevî bila jî bibînim. bikujin û birakê wî jî. Hemû zarokên min hemû çûn. Çend çend kes li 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 malbata te çend kes çûn merevê te çend kes çûn çend kes hatine kuştin? Belkî Çend kes min hatine kuştin. Belê. Her pênc kurê min hatine kuştin û her sê kurê tîm min hatine kuştin. Belê li dinê. Mala min xera kirin. Û zarokên min ji xwe re cî ketine zilba wan laşa ma min got belkî Xwedê wê xêrekê ev jê dilê bişir. Yekî xêreke xwe nekir laşê min temam re hilnegirine ji qadê. Ez sibehî Ez çûm min got ez çûme ba laşa min betanîkê van pîde kir min got car kes çûme xênî. Ez çûme xênî min dî hewîka kurê min yî kiçike li qadê min kire kûrkoka xwe. Xwedê ke me ji kurê vê ve ez ê çûba me ba terempêlê heşandûn wê min ve fecirî ve got dakê vegerî terempêl heşandîne. Em vegeran. Di roja kurkê min î birîndarê vê îlba min bû. Kirîba hat hilgirt bi kirîbê wî dixwînê. Birine Şingalê wekê birine Şingalê DAIŞ jî biri Şingê û heta niha em ilmekê jî nizanin. Her pênc keçên min girtîne û kurkên min girtiya em tiştekê jî nizanin.